Xudê Teala Ezze we Cel, bêjtin wextê me gotiye melaîketa hemiya herine sucdê bo Ademî, melaîket hemî pêk ve çûn îlle Îblîs nebîtin. Ewî qebîl nekir ev emrê heyê Xudê Teala û neçû sucdê bo Ademî û xwe mezin kir li ser emrê Xudê Teala û li ser Ademî, bi canekê Xudê Teala hesêb kiriş kafir e û bi sebebê vê çendê jî le'net lê hatine kirin. Ev e yanî mena tiştê duwê ku mena ji ber xwe mezinkirina li ser emrê Xudê Teala û xwe mezinkirina ser Ademî. Wextê ku Xudê Teala Ezze we Cel gotiye tu bo çi neçûye sicdê û te emrê min bi cih neîna? Ewî gote Xudê Teala, gotî, Ez ji wî çêtir im. Te ez yê xulqiyet kirî min ji agirî û te ew yê xulqiyet kirî ji axê. Yanî mena wê xwe mezin kir li ser Ademî û li ser emrê Xudê Teala û xwe hesêb kir ku ew baştir û çêtir e ji Ademî ku çimkî yê hatiye çêkirin ji agirî û Adem ji axê. Belê Xudê Teala Ezze we Cel sebebê vê çenda he vê tekebbura wî, vê xwe mezinkirina wî li ser emrê Xudê Teala û li ser Ademî, Xudê Teala le'net lê kirin û ji rehma xwe derê xist û dîrê xist. Mena ev e bite cihê hindê ku em hizra xwe di vê çendê de bikeyn ku em evî sîfetê heyê tekebburê li dev xwe peyda nekeyn. Em ji wan kesa nebînê di xwe mezin dikin e li ser emrê Xudê Teala Ezze we Cel û her wisa em xwe mezin nekeyn jî e li ser xelkî û em xwe mezin nekeyn ku heta wel me bêt em heqiyê qebîl nekeyn.